Kurd dibêjin bûka dixeniqînin heft xesû ji pelqîniya cer tirsîn. Fermokin. Wel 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 wele îja cer vala ye tije bû. Ez nizanim bi xwe wilo hatî gotin. Keko wateya wê tê ku tu serê pisîkê ji roja yekemîn hilqetîne. Ev ya ser ser ew ew şikenandina cer ew pelqîniya cer dibêje. Yanî yanî ji destpêkê de cer yan yan kwîz cer yanî kwîz yanî kwîz bipelqîn yanî yanî bişkîne te fêm kir ji yanî wexta tu pelqîniyê ji cer bîne ew ê ew ê giş bi bi tirs û saw bigirin yanî ew ê bitirsin û sawê ji te bigirin yanî wek wexta ke te dît gotinek erebî heye dibêje tê serê pisîkê ji roja ewiliyê qut bike yanî ew jî ew jî dibêjin cer yanî. Lê bi bi devê lê bi devê sist û û rûyê nerm rûyê xelkê li li merov siwar tê yanî wexta ke tu devê sist û û rûyê nerm û tu tu cer neşkînî ew ê xelk li merov siwarên û û merov bixeniqînin gor gor penda te. Yanî bi rastî rûyê nerm timîn ne baş. Wilo gotinek wilo heye. Bêje, bêje. Ez bêjim erê wele hekî hesas e bes ji te bêjim. Divê jinik ne gelekî baş bû. Îca digo digo rûyê min nerm e û xortê gund jî fedî nake.